Привет, украинским девчатам. Слава Украине. ev hemû rêz, qelebalixî, coş û xiroş û kelecanî. Ne ji bo lîstikvan, hunermend û kesekî pir navdar e. Lê ji bo ciwanekî Kurd ê garis firoş e. Ku li cîhanê li ser torên civakî bûye fenomen û trend. Alper Temelî 25 salî ku ji bajarê Agiriyê ye. Li ser medyaya civakî wekî garis firoş û kestanefiroşê bedew tên naskirin. Navê min Alper ez 25 salî me. 4-5 meyê me re influencerek hat, Rus influencerek hate İstanbulê. Li vera videoyek kişand davî sosyal medya îşe pir gelekî millet ev 4-5 me tê vira. Kurd jî têne, Türk jî têne, Arab jî têne, Laz jî têne, her zimanî têne. Siyateke xweş e sa me, em hinek li diwastin. Li welatê dûr millet li tenê vira me dibînin em jî li seva vê welatî mervê vira em xwe li hurmet didine wana. Li bira me rim bizanbin tek kara me ew e. Heyranên wî ji bo pêra wêne û vîdeo bigirin û selfie bikişînin. Li pêşiya dezgeha wî dikevin rêzê. I'm from Ukraine. I travel with my friends. Em ji bajarê Milênîskiyê Ukraynayê hatine vir. Ez bi hevala xwe re hatime bigerim. Em ji bo dîtina garisfiroşê bedew hatine Stenbolê. Ez navê wî nizanim lê hevala min pir jê hez dike. Because we allow him. Em komek jin ji bo dawiya heftiyê dema xwe derbas bikin û bedewiyên Stenbolê bibînin hatin vir. Em dixwazin xweşikî û bedewiyên bajêr bibînin. Helbet em li gel dîtina vir, em dixwazin deverên tûrîstîk jî bigerin. I know about this from TikTok. Ez ev garisfiroşê navdar ji TikTokê nas dikim. Ez ji Malêzyayê bes ji bo dîtinê wî Mêrikê garisfiroş hatime vir. Garisfiroşê Kurd li herêma tûrîstîk a Karakuya Stenbolê. Bi birayê xwe mezlûm ra ev 8 salin ku karê bavê xwe garisfiroşiyê dike. Bi taybetî ji Rûsyayê geştên taybet ji bo dîtina wî tên sazkirin. Projeke rind em ê düşünmüşkin belkî li marxa xwe ji dexim. 4-5 meyê verê teklîfek hat li ez çime wira. Hem vira hem li wira sam hinekî pir zor bû me pêra negiyand. Ez ca katim îşê xwe şixulê xwe dikim navbira. Erbîlê jî pir gelek millet tê ew ne jî ser çavê min ser serê min têne li vira gil selaman bira ser wan be. Ev qas eleqe, heyranî û trendbûna ciwanê Kurd Alper Temel. Ne tenê bala medyaya Tirkiyê. Di heman demî da bala medyaya cîhanê jî dikişîne. Lewra ev garisfiroşê Kurd ê bedew. Li Stenbolê bûye sembola geştiyariyê. Tesîra Alper ji ser me bi rastî ji wexta ku bi nav û deng bûye pir e yanî. Ji bo xatirê wî rismê xwan dikişînin, kêfa wan tê tên dixwînin ve dixwin jî. Garisfiroşê Kurd Alper Temel her ku diçe bi bedewiya xwe û bi heyraniya tûrîstan bi nav û deng dibe. Ji loma jî jêra teklîfên fîlm, rêzefîlm û reklaman jî tê. Lê ji ber karê xwe niha bi êrînî bersiva wan nade. Lê her xewn û xeyala wî ew e ku projekî di projeyên baş ta bixebite. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.